Zêrevan Ebdula derçûyê Kolîja Hûneriye Pişka Şêwekarî li Zanîngeha Duhok. Li vê dawiyê dest bi dahênanek hunerî kiriye. Ew jî çêkirina xaniyekî bi şêwê berûyê. Ev xaniye bûye cihê serncrakêşana welatiyan ku dîzayn û huner û dartaşî her zêrevanî kiriye. Berî me gelek serhatiye ser gelheng. Berî xwe şêwê wî riyê wî gelekê ciwan e, tiştekî siruştî yê ciwan e. Û min xwe taybet jî min geleka xarî û destvedayî min jiyaneka li gel heyî her wisa aqarê me pir in ji dara beriyê. Min ew hilbijart ez bikeme vî şêwê endazyarî pê dirist kem, vî xanî pê dirist kem. Ev e tişte çarçovê hunerê public art a. Hunerekê berbelav e yê cîhanî ye yê serdem e. Bi kerista karê hunerî têne çêkirin û têne danan li nav xelkekî de li ser cada li gorapanê divegirî. Di demê qedexeya hatinûçûnê de ji egerê hebûna vîrusê koronayê, zêrevan şiyaye karê here serekî di vî demî de di karê xwe yê hunerî û xaniyê xwe yê berûyê de biket. Di hatina vîrusî û em mayîne di mal de ez rabim Yanî bilez min hemî keristê pêtivî min bi xwe dabîn kir û min di vî mawê em mayîna di mal de min temam kir teqrîben. Qebarê wî ji derve bû ji derve yanî nêzîkî neh metreka ye. Firehiya wî bite de cad bite çar metre de edra bite sê metre ji ber şêwê hêkê yanî ziraz bîtin. Bilindiya wî her wisa Du berî ne, ev e ya li erdî pîte cihê rîniştinê û matbex, ev e jî ya ji pêr ve micaret kebr e. Hêvî û umêda hunermendî ew e, ev berhemê wî li cihek giştî li parêzgeha Duhokê bête danan û bibîte hîmayek ji bo seredana geştiyaran û rîniştin di xaniyê berûyê de. Barî jî bi xwe taybetmendiyeke heye li vê deverê. Ji ber mesel xwarineke taybet bû, werzekê taybet bû. Ev her du tişt e û yanî tiştekî jî min hez kir min viya bikim û hêvîdar im meselen cihê peywendîdar rêkê bidenê bidene vî karî bêde dana pê çavê xelkê. Ji ber ku bajarê Duhokê bajarekê geşt û gozar ye xelkek qest ke tê. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.